سڵاوتان لێبێ بینەران بیستان ڕووداو، من ئاڵا شاڵیم لە پاریسم لەگەڵ سەرۆکی شارەوانی شاری پاریس بەڕێز خاتوون ئەنە هیدالگۆ ئەمەوێت چاوپێکەوتنێ ئەنجام بدەم. ئەم خاتوونە کورد دۆستە، هەوڵی زۆری داوە بۆ ئەوەی پاریس و هەولێر ببنە دەستە خوشکی یەکتری، سەردانی هەرێمی کوردستانی کرد. دەمێ چەند پرسیارێکی ئاراستە بکەم. خاتوو هیدالگۆن زۆر سپاس بۆ ئەم چاوپێکەوتنە. پرسیاری یەکەم لە بەڕێزتان ئەوەیە ئەمڕۆ ڕۆژی ئاڵای کوردستانە و ڕێزیش لە بەڕێزتان گیرا بۆ کارە جوانەکانتان کە هاوکاری کوردستانتان کرد هاوکاری کوردتان کردووە هەستان چۆنە ئەمڕۆ؟ بڕاستی هەستن من گەلەکی تەڤلی هەڤن و هەستەکە منا تژی جۆش هەیە دەستپێکێ ژبەر کۆ ئیرۆ ڕۆژەکە گرنگە ژبۆ کوردستانێ. هەروەها دبینم کو هەڤالên min li dora min in، çi cenabê wezîr be ku taybetî hatiye, çi nûnerê hikûmeta Herêma Kurdistanê û Enstîtoya Kurd û ew nûnerên hilbijartî yên ku li dora min kom bûne. Ev kêliyekî tijî hest e. Ji ber ku di nava van hemû salan de ez şaredar bûm, nêzîkî 12 salan weke şaredara Parîsê, me ev dostanî mezin kir. Ji ber ku nirxên gelê Kurd ew nirx in ku di kûrahiya dilê min de weke şaredara Parîsê û weke Fransiyekî, deng vedidin. بەڵێ بەڕێزتان ئاگادارن دەمەوێت بزانم چ هەنگاوێکی تازە هەیە لە نێوان پاریس و هەولێردا لە چوارچێوەی ڕێککەوتنی دەستە خوشکایەتیدا؟ D'abord, on travaille beaucoup avec Erbil de façon régulière au sein aussi du. Destpêkê em bi awayekî berdewam li gel Hewlêrê kar dikin di çarçoveya Komeleya Navneteweyî ya Şaredarên Frankfon de. Em bi hev re pabendî hin mijaran in weke mînak pirsgirêka guherîna keş û hewayê. Lê gava bê li gel Hewlêrê bi taybetî nûjenkirina xaniyekî ye li nava Keleha Hewlêrê ku dê bibe mala Parîsê û ji bo jinan jî tê terxankirin. Niha em mijûlê vê projeyê ne, şandeke teknîkî ya Şaredariya Parîsê di meha Berfenbarê de seredana Hewlêrê kir. Bi rastî hêvîdar im ku bikaribim di dema vekirina wî cihî de amade bim, her çende dibe ku wê demî ez ne şaredar bim jî, Lê hêviya min ew e dema ku mal tê vekirin li wir bim. Baş e. Demê bizam ئایا ماڵی پاریس لە قەڵای 8000 ساڵی هەولێردا دەکەنەوە دووبارە؟ Belê bi rastî ev ew proje ye ku em pê ve girêdayîne û hêvîdar im ev mala ku niha kar li ser tê kirin bibe simboleke pir ciwan û cihekî zindî yê wê dostaniya di navbera Parîs û Kurdistanê de. Baş e, دوای کردنەوەی ڕێڕەوی پێشمەرگە لە پاریس چ ئەتوان بڵێم چ کاردانەوەیەکتان بۆ هات؟ چۆن بوو دوای ئەوە؟ Li vir jî hûn dizanin ev rêyek bû ji bo ku em spasiya gelê Kurd û pêşmergeyan bikin ku di ber azadiya me de şer kirine. Her wiha ji bo ku navê pêşmerge û dîroka wan di dîroka bajarê Parîsê de tomar bikin, binavkirina wê rêya ku ji bo pêşmergeyan hatiye terxankirin li cihekî pir ciwan ê Parîsê li kenara rûbarê Sîne. Ji bo me ev rêyek e ji bo gotina spas û bîranîneke min a nayab ji wê rojê heye bi amadebûna Serok Barzanî ku rêz û pêzanîneke min a zêde ji bo wî heye. Kultûr û muzîkî Kurd zor dewlemend in. ئایا چۆن دەتانەوێت هاوکاری موزیک و کورد و کولتوری کوردی بکەن؟ Je trouve que c'est une culture qui est et une musique qui est très ouverte. Bi baweriya min ev çand û muzîkeke gelek vekiriye. Ji bo min ew tiştekî berçav dike. Hûn dizanin ez li Spanyayê ji dayik bûme û xwediya çanda deryaya naverast im. Lewma ez xwe di vê muzîkê de dibînim. Ez bawer im ku awazên wê û ew nermiya tê de heye wisa dike ku ev muzîk bi awayekî gerdûnî peyama xwe bigihîne. خاتوو هیدالگۆ، ئایا بەنیازن ساڵی داهاتوو نەورۆزێکی گەورە ساز بکەن لە پاریس؟ Alors je pense qu'on va organiser tous ensemble le nouvel an. Ez bawer dikim ku em ê hemû bi hev re sersala kurdî pîroz bikin weke ku em her sal dikin û ez bawer im dê derfeta me hebe ku em hevdû bibînin, bi taybetî li Enstîtoya Kurd. Dibe ku li avahiya şaredariyê be jî. Hêza pîrozkirina vê dostaniyê di navbera Parîsê û gelê Kurd de bi rastî di bajarê me de kok girtiye. Baweriya min ew e ku her dem pîwîst e em bînin bîra xwe ka em çi ji bo gelê Kurd bikin. Dwayîn پرسیارم لە بەڕێزتان ئەوەیە پەیامتان چییە بۆ کورد و کوردستانیان؟ بەڕێزتان زۆر خۆشەویستن لای کورد. و لە هەرێمی کوردستان زۆر ناسراون لە کوردە لای کوردەکانی ئەوروپا زۆر ناسراون. Moi vraiment je, je me sens un peu kurde, voilà, je peux vous le dire. Bi rastî hinekî hest dikim ku Kurd im, waye ve ez ji we re dibêjim. Ez evîndara gelê Kurd û çanda wî û hêza wî gelî me ku berxwedanê dike. Lê berxwedaneke bi afirîneriyeke zêde, bi taybetî jî bi hêza jinan. Lewma dixwazim bêjim, bijî Kurd, bijî Kurdistan û bijî jinên Kurd. Et vive les femmes kurdes. Em re cilî kurdî jî wergirt. Ew cilî kurdî ev poşît? Bêguman, her wiha ev mîdalyeyeke piçûk e gihîştiye min û min li xwe kiriye. Gelek spas ji bo we. Merci à vous. Zor zor ciwan e. Zor zor spas dikim. Merci beaucoup. Merci infiniment. Anne Hidalgo zor zor spas bo em çav kirine. Zor Merci beaucoup. Merci beaucoup. Min jî kam stûdyo bila ewim zor zor spas kir gel me dabû.